Belê temaşevanê hêja û delal ev dem û hemî demê we xweşî bin. Ji ekranê Laniş TV ji bernama taybet em bêjin dem baş. Bernama me jî îro bi rastî bernamekî xemgînî ye ser qedemguhestiya Apî Mîrzayê Çolo. Di sisê meha yazdeha de çû ser dilovaniya xwe rûha di bîstê heyva duwa de sala 1946 hatibû. Ser wê jiyanê gotî dayik bûbû. Bernama me îro em hinekî behsa teziya wî bikin, çûna wî, piştî çûna wî kesê li çûna wî mayîn wî çi kar û xebatê bikin. Erwiha di nava bûyera de jî kê gelek mal û komelên êzîdiya li Ermenistanê û gotî li derveyî Ermenistanê li nava Almanya bi taybetî Şûna Apê Mîrzê Çolo danîbûn. Apê Mîrzê Çolo tê naskirin wek maqûlkî ji maqûlê Êzîdxanê maqûlê qerna 21ê. Bi rastî Apê Mîrza gelek ked û xebat kir. Lewma jî kê eva mal û komelê Êzîdiya dîtin wacib ser milê wan ge ew jî kê Maqûl Mîrzayê Çolo wekî malbata xwe, wekî keskî Ji bo tevaya Êzîdiya kesekî gelek giring bû. Wan jî kî lewma şîna Maqûl Mîrzayê Çolo danî ji wan mal û komela mala Êzîdiyên Bielefeld li Almanya. Wan jî kî taziya şîn deynabûn her wiha. Îro me pê xweşhal em hinekî behsa wê şînê wê taziyê bikin bi rêveberê malê re. Em ê hewl bidin ku em hûn û rêveberê me li hinekî behsa Maqûl Mîrzayê Çolo bikin û hinekî behsa taziyayî bikin. Em bêjin hûn bi xêr hatin. Em dixwazin pêşî ji Kekê Gernûs Brahîm dest pê bikin ji ber ku ew jî kê kede kir ji bo navê taziyê. Kekê Gernûs em dixwazin behsa taziyê bikin. Gava we Guhdar bûn li qedemguheziya ma Mîrzayê Çolo çi hestê we çêbû ku hûn vê amadekariyê bikin? Gelek saet xweş û spas birêz Sêvo got îro ev ked, ev xebat anî vê saetê. Rastî jî gava me bihîst yekî wek Ahmetê Mîrzayê Çolo Çû ser dilovaniya xwe, rastî min pir pê xemgîn bû. Belê. Sebebê xemgîniyê jî ev bûn ku ked û îmeka vî kesî di nava civaka Êzidî de hebûn. Belê. Keda wî rastî jî me di şînê de jî anî ziman, me çimkî me wacib destpêkê anî ziman. Me wacib ser xwe dît em jî wek malekê Êzidiya ku em vê şînê li darê xin. Ked û êmeka Ebdê Mîrzayê Çolo rastî jî tu nikarî di nava şev û rokê de yan deh deqa de saetkê bînê ziman rastî jî kedek herî pîroz ji bo nê civaka xwe kir û lewma jî me û mala Êzdiya Bîlefeld taybet me li ser xwe wacib dît ku em şîna Apê Mîrza li mala xwe deynin. Belê. Rastî jî wext teng bû lê dîse jî Malbata wan taybet ê tevlî me bûyî û mêvanê hazir jî bûyîn. Wan jî spasiya xwe him ji bo wî malê anî û him jî silavê xwe yê germ gihandin malbata Apê Mîrzayê Çolo. Belê. Keke Rûsum hinekî xwazin behsa amadekariyê bikin we çawa xelk agahdar kir Ga ûn vê şûnê hazir bikin wek hewek Mîrzayê Çolo we dît wek kesekî maqûl kî ji maqûlê Zîdxanê çawa gelek xebat û ked ber Êzîdiyar dîtiye we çawa xelk agahdar kir ku ûn meselen wê şûnê bibîn wek şûna malbatê. Rastî jî ev dema vê gemtê de tenha destpêk te ku qurnê 21ê em di qurnkî de ne rastî jî ragihandin pir qewîn bûye Belê. û civak pir nêzîkî hebûye. Di nava deqê de tu karî dengê xwe bigihînî her cihî. Me jî bi rêya ragihandinê, Facebook bûn, ji te bêjim WhatsApp bûn, kesê xêrxwaz gelka ji ber xwe jî pirsî tiştekî ha çêbûye ma hûn nakin. Çimkî wan jî layiq dît û wacib dît. Lewma jî me bi hev re miletê xêrxwaz me û wan tev re destek da hevê ku em bikaribin vî karî rabin. Ez bawer kim malbat bi taybet malbata Apê Mîrzê Çolo zaf kêfa xwe anîn û. Dilxweş bû rastî jî. Belê bi rastî jî kêm gelek gelek spasiya wekin gava em bînin wek mal û komela Bîlefeld gava bûyerê halo di nav Êzîdiya çêbin. Ez bawerim şîna Mîr Tehsîn Beg jî kê we danîbû. Bi rastî em bînin cihê dilxweşiyê gava ku hûn vê kar û xebatê kin em gelek gelek spasiya we kin. Em xwazin bên biha kekê Semîr Brahîm. Kekê Semîr em bêjin û jî bi xêr hatin ke wek te ciwankî di rêveberiya mala komela Êzîdîn Bîlefeld de. Ew dîtin û nerînê we çawa ne ge mesela hûn hal û bi vê kar û xebatê rabin wek gelek tiştî dijî di vê malê tê dikirin lê bi taybetî em îro behsa bûyera qedemguheziya Maqûl Mîrzayê Çolo kin we çawa hestê xwe dê ku hûn vî tiştî hazir bikin. Belê berê her tiştî spasiyeke germ ji bo te ji bo stûdyoya we Laliş TV ya li Pressê bû. Her wisa rehma Xwedê careke di dubare li mamê me Mîrza bê. Bi rastî dema ku em tiştekî wisa hes dikin ciyê xemgîniyê ye ne ciyê dilxweşbûnê ye. Lê mecbûr e jî merov li wacibê wê camê re rabe. Me kesên rêveberiyê jixwe di wê rojê de roja ku me bihîst eyn roja civîna me bû. Bi rastî civîna me jî bêhtir ser şîna ma Mîrza derbas bû ka em ê çi bikin em ê çi gava bikin û bi rastî hêdî me li gorî îmkaniya xwe me karîbû programeke Ji dilekî şewat jî ji bo Avî Mîrza bi rê bikin û ez bawer dikim milet corecor hatibûn û cê dilxweşbûna me bû dema ku me ew milet dîtin bi şêx û pîr her wisa bi erf û edet û bi dirûste bi rastî derbas bû û cê dilxweşbûna me ye û dubare em dibêjin rehma Xwedê lê bê û ev e dinya bi vî rengî hatiye û bi vî rengî here jî. Belê em dixwazin vegerin cem Kekê Silahedîn Bacinî. Kekê Selahedîn Bajînî we got, Nas kim xortekî ji xortimê Êzîdiya bîr û behweriyayê gelek bi tifaqê tê û gelek bi hevgirtin û yekîtiyê tê. Kekê Selahedîn em xwazin pirs bikin keskî wek Maqûl Mîrzayê Çolo gava tu wek dîtin û nerînê te tevlî belkînekî ji dûr ve jî te hezkirin li ser keskî wek Apê Mîrzayê Çolo gava Çû ser dilovaniya xwe ya bi hinek bêjin qedem guhezî. Hestê te, peyama te ji bo miletê Êzidî û ji bo çûna Apê Mîrza çi bû? Belê. Gelekî spas birê Sêvo ji bo xebata te û ji bo vê televizyona me Laliş TV jî. Bi rastî wexta ku em me hes kir ku mamê Mîrzayê Çolo emrê Xwedê kir em gelekî pê êşehan. Lê mixabin em miletê Êzîdî heta ku mêrê weka Mam Mîrzayê Çolo ê weka wî bi seda jî heta emir nedin hazira em qedrê wan nagirin. Mixabin lê gerek berî emir bidaye hazira ku me qedrê wî bigirta ku rojekê jî çavê wî girtî neçûna. Lê cak de em kêfxweş bûn ku me hewqa ked û emek da me şîna wî li mala Êzîdiya jî kê çêkir. Em dibêjin cak di rehma Xwedê lê bê, serê malbatê û gelê Êzîdî sax bê. Em hêvîdar in ku miletê Êzîdî ne bi dûv miriya zêde ew bike yanî şîna deynê, berî ku mirî bimirin em li hev xwedî derkevin, em li hev bipirsin û em ê ku xizmetê dikin em bêtir wan mezin bikin. Em ne li derba hev Qonçika em bikolin, çala bikolin ku em havalê xwe zêde biêşînin. Însanê weke Mîrzayê Çolo bi rastî di nav Êzîdiya de ez bahwer nakim ku hebin. Lê mixabin me qedrê wî negirt. Lê em hêvîdar in ku miletê Êzîdî li wê keda wî xwedî derkeve û keda wî vala bernede. Belê spasiya te kirin em dixwazin dîsa bên cem Kekê Gernûs, bi rastî jî li gora we gotî ew Kekê Silahedîn ked û êmeke ga Apê Mîrzayê Çolo dayê mîrasê gelpeşt xweştî. Bi rastî tiştekî gelek mezin bû ji bo na Êzîdiya. Kekê Gernûs em dixwazin zanibin dîtina we ji bo însankî halo bi tifaq di nava Êzîdiya û hevqas ked û tebî bibînî dîtina we ji bo însanê wek Apê Mîrzayê Çolo çi ne? Rastî jî gava ji fermana Şingal û vir de bêhtir em êzdî teva pêşiyan rastî jî bawer kim nayê ji bîr kirinê jî digotin 73 ferman 74 ferman li êzdiya rabûna me nizanî me me digot ka çi ye ferman çi tişt e. Lê piştî rastî eva Şingal hat serê me gelek kesa rastî jî êdî hew qebûl kirin wijdanê wan. Nema qebûl kir ku êdî bes e. Û Mîrzayê Çolo jî ser xwe wacib dît çimkî pêsêra xîret e û bi dest ve hat, îmkanê wî madî hebûn bêhtir. Got ez ê destê xwe bavêjim miletê xwe. Ez ke rastî jî kedek herî mezin di fermana Şingal de da û piştî fermana Şingal jî rabû got para tenê naqedê. Dezgehek lalişik pîroz bi rengê lalişê rast kir. Ziyaretek herî pîroz di herêma gotê de jiyan kirî ava kir. Rastî jî tiştekî herî pîroz e. Ew bû tarîxek ne herê bi qurnekî di jî ew der bû cihekî pîroz bo civaka Êzîdî. An rastî jî keda wî di nava civakê de heye. Lê kedê camêrên di jî hene. Tamam kir. Nabê mîna apê Mîrzayê Çoluk malê xwe kir lê kesên hene xwîna xwe jî kirine. Û kesên hene pişev û rojê xwe din vê civakê. Lê vêga program ji bona apê Mîrza ye. Lê keda apê Mîrza jî rastî jî heye lewma jî civaka Êzidî gerekî birê hevalê min jî anî ziman ku em ne li pey miriya nû rabin serê xwe yêxin. Berî ku ev tişt bên serê me Em hesabê kesî wilo bikin û wan bê qedir nekin. Belê. Belê temaşevanê jew de la bi rastî jî kê wek me gotî eva ji em karin bêjin ji sedê sala vir de berî hingî gelek mêrxas hatibûn ser wê dinyayê we gotî ji miletê xwe re bi taybetî ji bo miletê Êzîdî kiribûn mîna Derwêşê Evdî mîna Şêx Mîrzayê Alqosî mîna Gelek mêrxasê Êzîdî hebûn bi rastî jî kê mîna çi bêjim Maqûl Mîrzayê Çûlo kiribûn lê wan bo gotî mêranî ne şert ew hema bes tiving û we gotî şer tenê ye. Apê Mîrzayê Çûlo bi rastî di qurnê ê 21ê dest bi horma û kesê yekemîn e di nav Êzîdiya diga Qedem guhestiya wî gelek gelek Êzîdî pê xemgîn bûn. Lê dîsa jî kî wextê însankî halo li gora ku îmkanê xwe û li gora taqetê xwe ev tişt ji Êzîdiya re kirin ez bawer im gelek Êzîdiya jî rêz girtin lê girt mîna şûna Pê Mîrzayê Çolo Lalişa Nûranî Lalişa Pîroz hat çêkirin. Li ber Şerfedîn hat çêkirin, li Komelgeha Xanikê hat çêkirin, li bajarê Kloppenburg hat çêkirin, her wiha li Mala Êzîdiyê Koln hat çêkirin, her wiha li Mala Êzîdiyê Dortmund hat çêkirin, her wiha li Mala Êzîdiyên Bielefeld hat çêkirin. Bi rastî em bi navê malbata Mala Apê Mîrzayê Çolo bi navê romanê Delal û Siloyê Delal û bi navê Mam Derwêş birê Mam Mîrza Xîratna em spasiya xwe bo hemî mêvana kin û Em bêjin her kesî ku ev xêr dabî Xwedê xêra wan qebûl bike û em we gotîn bînin tişkî gelekî baş gava Êzidî halo bi tifaq bin em ê dîsa vegerin cem kekê Semîr û em ê çend pirsa derheqa Maqûl Mîrza pê jê bikin. Kekê Semîr tu wek gêncekî Êzîdiye di rêveberiya mala Bîlefel de çawa tu bînê gava însankî wek Mîrzayê Çolo ev qa ked û xebatekê wek gênc dîtina we ji însanî û lor çawa bû? Bi rastî ji bo wî Amî Mîrza ked û emeka wî ticar netê hondakirin û ez bawer nakim em karîbin bi rengekî wisa hinî dijî bibînin ge karîbin wê xebata ku wî kirî û emeka ku wî li ber dînê xwe dayî tiştekî gelekî gelekî mezin e. Bi rastî yanî ne mecbûr bû wî tiştî bike. Ew jî ne ji bi hezkiriya dînê xwe ev tişt kiriye. Yanî ne mecbûr bû ke bikeve wê rê da ku tiştna bi dest bixîne. Ji ber ku madiya wî elhemdulillah ji Xwedê yanî serweriya wî besî wî bû û karî wekî di jî hebû lê ewî gelek karên xwe yê şexsî bi qurbana dînê xwe kir. Ji bo me weke gênca bi rastî qewetbûnek e. Yanî xwîn me vetê. Ez bawer dikim yanî serê me mejûyê gelekî ku mejû teng û madiya wan heyî vedikê. Yanî ji me re bi rastî weke serhildanekê ye, weke serokekî ye, weke rêberekî ye. Em wî di pêşiya xwe dibînin, em dibêjin wekî yekî hawa maldar, hevqa xebat û emek ji bo dînê xwe kiriye. Bi rastî ge ez bawer dikim ê gelekî gelekî çav kesên hebin çavnêrîna wî bikin û înşallah rêya wî jî baş wan. Ji bo yê gênca ez bawer dikim gaveke pîroz e û her serkeftî bê û rehma Xwedê lê bê. Belê. Kekê Gernûs, em dîs bên ba te. Tu wek ku însankî di rêveberiya mala Bielefeld de yî, gelek kes hene bi rastî jî kî madiya wan ji apê Mîrza bêhtir e û wek gotî îmkanê wan ji apê Mîrza bêhtir bûn jî lê apê Mîrza xwe qebûl kir û xwe isbat kir ku ew karib navê maqûl lê bikin. Peyama te ji bo wa kesê ku heya û ji bo miletê xwe nakin çi ye? Gotinek me heye dibê Xwedê Teala şerefê nade her kesî, tamam ki hene lê timayî nahêlê. Timayî mala rastî timayî birekujî ye. Belê. Bawer kim kesê di nav me civaka me êzî de ez bawer kim wê ji Mîrzayê Çolo rehmetî maldartir hebin. Yanî kesên hene zengîntir ji Mîrzayê Apê Mîrzayê Apê Çolo. Lê ew ceger warine. Lê ez hêvîdar im em vê rewşa îro tê de em ber çavar derbas kin. Eger Mîrzayê Apê Çolo bi pere bihate kirîn wê rihê xwe bikiriya. Civaka Êzidî yanî perî ne civaka Êzidiyê bikiriya çimkî ket dabû. Banga min ji wa kesê me yî maldar e, kesê ku destê wan destê wan tê tişt. Banga min ji wan re rêza Apê Mîrze bigire. Malê dinyayê şerefa dinyayê ye. Banga min ji wa kesa re ku însanê xwe xwedî derkevin. Rastî jî min gava dî manî ji ziman sisê meha heşta ve ji 2014 ve heta îro hê jî bi seda bi hezara malbatê êzîdî binê konika çadira de ne. Havîna dişewotin binê wan konika de û zistana jî Him konê wan ber avê diçin him serma jî diqutifin. Lê kesên me hene karin û nakin çavê xwe bin lihêfê de temisînin. Eva cihê xemgînîkê rastî jî banga me ji civaka êzî teva re. Ne maldar tenê. Em jî. Ê feqîr jî karê. Ê feqîr heka nikaribê pere bidê karê diakê bikê. Karê şekalkê bidê. Rastî eger em li xwe xwedî dernekevin di vê rewşa dawî de Bawer ke em bînin teva jî gava di destpêkê min got min got ragihandin qewîn e. Rojane em miletê xwe dişopînin em bînin di çi warî de ne. Belê. Em bînin taybet êşingan ferman li serê wan rabû. Ya êzdiyê Sûrî îro fermana mezin îro li serê êzdiyê Sûrî ye. Em me fam kir ya êzdiyê Şingal wî di kona de ne. Lê êzdiyê Sûrî vêga kes zanê di ku de ne. Cih warê wan jî ne. Taybet ê herêma Efrînê. Vêca banga min ji civaka Êzî re ku em li xwe xwedî derkevin, li însanê xwe xwedî derkevin, ev wacib e li ser me. Çawa me wacib li ser xwedî te em şîna Apê Mîrzayê Çolo li herêma Bîlefer li darî xin, wacib ser civaka Êzidî tev de ye ku min Êzidiyê xwe yê Sûrî jî halê hazir û kesê ku bi wan re bazdayê. Rast e bi navê Êzidiye ye lê ez bawer kim gelek kes der û cînarê wan jî penaber bûne. Eynî ew jî wek Êzidiya di konika de ne. Gelek jê vêga ji derve re jî kon jî nene. Çimkî şerkî dijwar ser wan dimeşî, dîktatorkî di zemanê qurnê 21 de nû hatiye ser rûyê dinyayê, dixwazê xwîna insana vexwe. Lê berî got, hevalê min jî got, hevalê min jî got, min got berî tişt biqewmin em riya wê karin çilo bigirin. Ji me nayê em rijin tivingê hen şer, lê ji me tê Em dengê xwe bigihînin cihna ku karibin pêşiya vî tiştî bigirin. Belê. Em ê bi dîsa bên cem kekê Silhedîn. Silhedîn Bacînî wek te jî di rêveberiya mala Komela Mala Mala Bîlefeld de yî. Dîtin û nerînê te çi ne ki ser însankî wek Maqûl Mîrzayê Çolo xwe kir wek pirekê di nabeyna Êzîdiyê Ermênya û herwiha Êzîdiyê Rûsya û Êzîdiyê Cîhanê hemûyî va. Dîtin û nerîna te ji bo vî maqûlî dikarî çi bêjî? Cak di hezar rehma Xwedê lê bê. Yanî keda wî bi rastî hinek tişt li ber çavan a lê gelek tiştê ku me nedîtine jî wî kirina. Eger wan nîşanê me li ku Ermenistanê danîbin tenê me dîtibê şaş a. Mîrzayê Çolo bi rastî bi xwîna xwe ne bi perê xwe bi xwîna xwe jî ji bo êzdatiyê kir. Yanî berê xwe da ku neyarê Êzîdiya zehf bûn. Lê digerihan ku bikujin jî. Û wî ti caran netirsiha negot wela ez hew karim vî îşî bikim, hem perê xwe dan hem jî got ez ji bo ola xwe rihê xwe jî bidim ez ne poşman im. Lê mixabin miletê Êzîdî. Mixabin me qedrê wî nizanîbû û me piştgirî zêde nedayê û me tenê hişt. Belkî ku me pişta yanî me pişt zêde bide Amê Mîrzayê Çolo belkî 10 salê jî emrê Xwedê nekira. Yanî hew qasî xwe tenê dihişt, didît. Ji ber wê jî kê em dixwazin ku miletê Êzîdî, em nabêjin hemû kes weka Mîrzayê Çolo karê malê xwe û rihê xwe bidê, lê hîç yanî ti tiştî jî nedê karê deha bike. Ji xeynî deha îro însanekî Êzîdî ku karibe xebatekê bike, moral bidê hev. Êzîdî bi moralê karin pêş kevin. Ku ne bi moralê vê gava ku mirov gavek avêt û yek bêje sihet xweş wê gava dijî bavêje. Lê ku astengiya ji Êzîdiya re derdixin Êzîdî hingî bêmoral dibin û dijmin di serê me de ew perçebûn çê kiriya ku em nikaribin bîr û baweriyê bi hev jî bînin. Ya herî muhîm miletê Êzîdî wê tirsa dijmin û wê perçebûna di mejiyê xwe de bavêje. Destê biratiyê hizkirina pêsêrê. Em ne şexsa hez bikin. Gerek e em ji pêsêra xwe hez bikin ku em karibin gavekê bavêjin. Çimkî ji bo şexsa vê şexs îro heye siba tune. Ji ber wê jî ez dibêjim hezar rehma Xwedê li Amê Mîrzayê Çolo bê û em hêvîdar in ku miletê Êzîdî ti cara keda wî boşê bernedê. Belê. Em ê dîsa bên cem Kekê Semîr. Kekê Semîr dîtin û nerîna te ji bo maqûlkî hal ji bona tifaqa Êzîdiya we gotî herêma Rûsya, herêma Ermênya, herêma Sûrî, Tirkî, Xalta, Iraq, Welat Şêx, Şingal hemû pêk ve girê dan. Hat ji zarokê Êzîdiya pirsê tu bê Mîrzayê Çoloz biwerim sedî ez bêjim hema 80 wî nas kî. Dîtin û nerîna te ji bo însan kî wilo çawa ye? Rastî gava dijî me got hevala jî gelek tişt anîn ziman. Ew tiştê ku ma Mîrza kirî her kes nikare bike. Bêguman bi rastî jî aqilekî mezin jî ji wî tiştê dixwaze. Ne hema pere. Bi rastî însanên hene niha me got me got gelek maldarê êzdiya hene belkî ew fikir wan tune, ew ceger wan tune. Ez bawer dikim heger me tarîxa ma Mîrza tu bixwînî însanekî xwendevan bû jî. Însanekî gelekî zane bû, pisporê xwendinê bû. Bi însanê di wî di mitla wî weke wî bêguman tiştên xelatên xweş jî ê pêr hebin. Fikrê ma Mîrza rastî ê ku çandî li vê li nav Êzdiya de fikrekî gelekî pîroz e, nayê hondakirin. Bi rastî ew gavê ku wî dayîn gavînî zêrîn in. Ew alfabêtên zêrîn hatine nivîsandin, ew ti car hêdî civata Êzidî ne honda dibin û di nêrîna min de ew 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 xaka ku wî çêkirî ê hê bêhtir meztir bibe û ê bêhtir pêş ve jî here ji ber ku her tiştê ku wî tişt dayî çêkirin bi plan daye çêkirin ne ji bo îro û cî de bimîne û bi vemirî na ez gelekî pîroz dibînim ez dibêjim ew tifaqa ku xistî nav me piştî wê fermana serê me hatî. Her pişt nexweşînekê xweşiyek heye. Pişt wê fermanê jî fermana 74 elhemdulillah ji Xwedê yekî weke wî di nav me de derket. Em kirin yek, tifaq nav me de çêkir, pirek nava me û Ermenistanê çêkir. Got îro imkaniyê me tune bin em hen lalişa xwe nûnarî, em karin berê xwe bidin Ermenistanê. Me li wê derê ziyaretek heye, em li wê derê tewaf bibin bi şêx û pîr. Ev gavên pîroz in û serkeftin ji bo xebata wî û rehma Xwedê lê be. Belê temaşevanê ji Ebdullah bi rastî jî kê ruha kekê Gernos û kekê Silahedîn û kekê Semîr jî gelekî behsa Apê Mîrzayê Çolo kirin. Bi rastî ez gelek cara bi Apê Mîrzayê Çolo re rûniştim û gelek cara ez pê re dixilîm jî ma tev diaxivîn jî kê tim û daîm daxwaza Apê Mîrza tifaq tiştê herî serekî bû li ba wî, xebat tiştê herî giring bû Xeleka du albay bû tu xebatê ji xwe re bikî û paşî ji dost û nas û hevalê xwe re bikî. Apê Mîrza gelek cara ma bernameyê Laliş TV çê kirin ma spasiya xwe ji bo wî anî a got na gerek hûn behsa navê min nekin. Ez ne ji bona xwe kim yan ji bo navê xwe pê mezin bikim. Ez ji bona êzdatiyê kim. Ez naxwazim rokê kes Bidê rûyê miyan bêjî û bifikirî bê wela bes Mîrzayê Çolo ji bona navê xwe kî. Çend bername jî bi rastî jî rehma Xwedê lê bî me behsa navê kirin timiya got xorta got gerek ew xebera ge behsa me kirîn û jê dirêxin ji ber ez ne ji bona xwe kim ez însankî ji bo tifaqa Êzîdiya kim û bê ji bona pêşeroja Êzîdiya kim bi rastî jî kê. Însankî cihê rêzgirtinê ye, însankî cihê yekser xemgîn bûye lê dinya hal wina bi rastî jî kê ez xwe çûm ziyareta ya Ermênya jî kê Quba Siltanê zî jî me dît û Quba Nûra Şêşims û her heft mêrê dîwanê jî me dîtin. Yanî bi rastî jî kê kar û xebatê ku kirî ez bêjim wek Cengîr Axa, Teyam û dewra xwe de wek Derwêşê Ebdî, wek Şêx Mîrzayê Alqosî ne kêmî wan kiri bi rastî jî kê. Tu dînê xwedî ew qamilet gava li wê ziyaretê civê heme tiştî ew hazir kî, ew organeziyan kirîn heta paqijbûna nava ziyaretê jî yanî wextê te derbasî wê derê bê bi rastî tu pê hisihê ge ziyaret heme tiştê dîmenê herî biha, sîstema herî xweşik li gora ziyaretê xelkê heme tişt di nava wê de hazir kirina û Li gor erf û edetê Êzîdî heme tiştê ku yanî Apê Mîrza hazir kirîn ji Êzîdiya re hem tiştên kevnetorî û kulturî jî û hem tiştê modêrn tevlî hev kirina ji bo xatirê ge xelkek jî werê wê ziyaretê wê miletê Êzîdî bibînê, zanibin Êzîdî jî bi demê re meşin. Em ê dîsa vegerin cem kekê Gernos. Em ê dîsa çend pirsa jê bikin. Belê keke ger nû dîsa em dixwazin peyama te ji bona Êzîdiya û ji bona malbata mala Apê Mîrzayê Çolo gelo ev bar ev mîrata ku avê Apê Mîrzayê Çolo ava kirî tu bînê wacib li ser malbata mala Apê Mîrzayê Çolo tenê ge hey jî hebin yan ser bi tûna Êzîdiyê cîhanê. Rastî jî me fam kirin ku min û Apê Mîrzayê Çolo qedem guhest çûm ser dilovaniya xwe. Gelo ka me çi bikin? Belê. Pey wî. Temam em ji wê tevde xwe bikujin? Na. Ji me tê xwestinê taybet malbata wî ne lê em êzidî piştgiriya wan bikin. Bê keda bavê wan dayî, Amê wan dayî, xalê wan yanî malbata wî li pey wê kedê herin bi piştgiriya Êzîdî ya. Êzîdî jî gerek destê xwe biavêjin wan, alî wan, alîkar bin wan re. Gerek em neqelhinê dî. Nebe wela yekî wek Mîrzayê Çolo çû em Êzîdî qelha nayên. Êzîdî hene û bawer kim ji îro pê de Êzîdiyê ku navê dengê Mîrzayê Çolo bihîstî, Bêvila wê bişewitê, xîreta wî yê qewîntir bibê ku wê bi wê kedê ew jî lê xwedî derkevê. Belê. Ez mîna bêjim îro di welatê me yî bingehayê ziya de, Şingalê, mînak Nadia Murad erê keçikika, qîzika, dayika, xwîşka lê keda wê kirî, gera wê kirî, fêda dayî civaka Êzidî, Dîsan sûcê me ye ku em lê xwedî dernakevin. Belê. Heman kir. Ez bêjim Viyan Dexîl. Di destpêka roja fermanê de me teva dît xwîşka Viyan Dexîl ku bi wê rengê xwe, bi wê hawariya xwe xwe negihande berlemanê Iraqê. Bawer ke ev tiştê mayî jî gelek ji vanê mayî jê biqelene. Belê. Ez bêjim kesê mêrxas hene. Ez naxwazim hemû belkî ji nava hemû nebêjim bo ne Mîna cudayî Elî bikevê. Êzdîn. Yanî Êzdiyê me li wê derê hebûn. Meselen mala Şeşo. Na Heyder bû, Apê bû, Qasimê Simêr e, Qasimê Dirbo ye, ez te bêjim Mihema Xelîl e, ez te bêjim Şêx Şam e. Yanî rastî jî em Êzîdî em li wan gerek xwedî derkevin. Belê. Hin ji me bê wela filan kes ji bo berjewendiyê Xêrî xwe. Bozanî camêre wî jî ev keçikê geçûyîn gelek gelek hed û xebat kir. Yekî me hatibû vê dê digot Ebû Cîhad bû navê çewê dihat li geraha li vê derê. Ewî jî gelek ked û êmek da, ew jî. Ebû Şûca. Ebû Şûca. Ebû Şûca. Bişta Êzdiyê xêrxwar li pêsêr rastî jî ser her tiştî heye. Belê. Me ji berê de dê û bavê me tim ser û gotiye me serê xwe daye lê me sirra xwe nedaye. Belê. Gerek em li vê sirrê xwedî derkevin. Na tiştê çim çimkî tiştekî herî pîroz e. Ka ber ev ne olê dinî di nav me me nav wan jiyan kirî çi xiristiyan çi ez bêjim misilman. Kê zirara xwe ji destê Êzdiya dîtiye? Ber olik ji van bêjî bê wela yekî Êzdî zirar daye. Yanî bi rastî bixwazin tişkî bêjin her her mêrxaskî Êzîdiya ku derkê de xebatekî bi rastî kedek mezin dî. Ji ku partiya re bê mîna Mam Zekî Şingalî rehma Xwedê lê bê. Ked û xebat gelekî di warê civakî de, di warê êzdatî de. Belê. Belê yanî hat fêmkirin ştekekê Gernûş yanî her devera ku miletê êzîdî kar û xebatê tê dikin bi rastî avayiyê kin û ne xerabûnê kin. Ew sedî seda lê dîsa sûc ê me vanê peywan e. Em tim wan ille zeîf bikin. Ne gelek ji me de em bînin gelek ji helan de dibê Mîr Tehsîn yekî wek Mîr Tehsîn 70 salî mîrîtî kir em pê nehesen heta çû ew jî çû ber dilovaniya Xwedê. Piştî çûya nû bi tapa serê xwe dixin ha wela Mîr Tehsîn em ê çilo yekî wek Mîr Tehsîn ji xwe bînin. Belê. Rehmetiyê Zekî çû em ê ka yekî çilo bînin. Ne. Ma Mîrza çû Mîrzayê Çolo ka em ê çawa yekî hene di nava de lê sûcê me ye ku wan bêqedr kin. Belê. Banga min ji civaka me êzdî re em li kesê xwe xwedî derkevin. Hene ê ku ji dil û can ji nêta safî sênga xwe didin ber me, ber devê tivingê dibê em terka vê olê nadin û naxwazin miletê me êdî şepirze bibe. Belê. Em gelek gelek spasiya te û vê peyama te jî kin. Keke Silehedîn em xwazin werin ba te. Peyama te ji bo miletê Êzîdî çi ye? Meselen keskî wek Maqûl Mîrzayê Çolo tevlî meselen bêjim ne ji eşîr ne ji eşîra me hem waya ya ne ji welatê me hem waya bes hal û em hemî ji bona wî xemgîn bûne. Peyama te ji bona Êzîdiya gel Maqûl kî hal û navê xwe dîrokê deyna bo kesê mayî peyama te ji bo wan çi ye? Lê bi rastî ji ber ku miletê Êzîdî gava din jî min got ji aliyê mejî hatî perçekirin. Yanî gava mejî neşixulê ev vicûdê însên yanî govdeyê însên li dûv tişkî nikare here. Govde li dûv mejî diçê. Ev mejiyê ku hatiye perçixandin weke tu nokikê li kevirkê xwe bibe hezar perçe. Bîr û baweriya bire bi bire nemaya. Bîr û baweriya dê welad bi hev nemaya. Yanî ew tişt heta neyê rakirinê êzdatî di dil da neyê hiskirin ne şeqs. Êzdatî ji dil neyê hiskirinê êzdatî zû bi zû nêzîkî hev nabê. Ji bo ku em nêzîkî hev bibin divê awil hiskirin hebe. Gava ez ji te hez bikim tu ji min hez bike em ê nêzîkî hev bin. Gava ku em ji hev hez nekin Çiqas jî malê me hebe û dilê me jî bixwaze em nêzîkî hev nabin. Tifaq bi rastî miletê Êzîdî tim rabê di şîna de bê tifaq, di daweta de bê tifaq, di civata de bê tifaq û kesek jî nizanê tifaq çi ya. Li cem miletê Êzîdî tifaq wek ku bêjê mejiyê xwe kompîle bikin mejîk. Ew ne tifaq a. Ew bêtifaqiya herî mezin ew a ku ez bibim Sêvo, Sêvo bibe Silahedîn bêtifaqiya. Lê divê hinek ser xal na. Ji bo êzdatiyê em tifaqê çêkin. Ne ji bo tiştê di. Tifaq li ser xala tê çêkirinê yanî bi li hemû dinyayê koalîsyon a. Ez û birakê Sêvo koalîsyonkê çêkin li ser xal na. Ser sê xala, ser çar xala. Ew hingî birakê Semir jê tevlî me bibe, birakê Gernûs jê tevlî me bibe. Hêviya me ji miletê Êzîdî go Mîrzayê Çolo ji xwe re bike mînak û ê weka wî hê bi seda jî hene ji xwe re bikin mînak, çavê wan ne li malê dinyayê bê, çavê wan ne li bêbextiya go li hevdû bikin. Ji bo pêsêrê xebatê bikin her yekî li gorî îmkanê xwe. Ez karim rajim du kîloa, tu karê rajê çar kîloa. Birakê Semîr karê rajê deha, birakê Gernûs karê rajê bîsta. Em nebêjin çima em ne wek hev rajinê. Her yekî qeweta me başqe ya. Em li gorî qeweta xwe xebatê bikin. Û yekî ku nikaribe jî em deha bikin. Ji bo wî ku moralê me çêbibe, em karibin gavna baştir jî bavêjin. Ji ber wê jî kêm dibêjin hezar rehma Xwedê li Mîrzayê Çolo bê. Ê weka wî hena em piştgiriyê bidina wan. Em malbata wî ne ji bo Mîrzayê Çolo. Em li gorî xebata wan hizkirinê bidin wan. Eger ew wek ma Mîrzayê Çolo xebatê nekin û ji bo tifaqê gavna navêjin, em ji wan hiz nakin. Em divê xebatekê bikin heta em ji wan hiz bikin. Ji ber wê jî ez dibêjim miletê Êzîdî Ji bo pêsêrê bikê, ne ji bo şexsa, ji bo xatira an jî ji bo kura. Xal ne ji bo şexsa, ji bo pêsêrê bike, ji bo ku pêsêra me li vê qirnê 21ê de li ber windabûnê diçe. Eger em xwe xwedî dernekevin wê winda bibe. Belê em gelek gelek spasiya te dikin. Kekê Semîr tu wek ku gênckî Êzîdiya xortkî Êzîdiya va çend sala tu di mala Êzîdîn Bîlefer de kar û xebatê kî. Gava kar kî wiha wek meselan şîna Maqûl Mîrzayê Çolo yan şîna Mîr Tehsîn wek rehma Xwedê li wan bî. Barê wan kevê ser milê te dixwazî bi çi rengî karibî meselan xizmeta dikarî xizmeta wan bikî û tu bi çi moralî tu ked û xebatê meselan ber wan dikî. Xwedê her xebateke ku yek di ber camêrekî, ber egîdekî dike bêgune ji aliyê xwe ve mirov xêr dibîne. Lê mirov dixwaze tiştê herî xweş xweş bike ji ber ku gelek tiştê ku van her du egîdê ku tenha min nav kirîn yek Mîr Tehsîn Beg û yek jî Mam Mîrza bêguman xebata wan di çanda êzdatiyê de heye. Mirov dixwaze tim tiştê ku bike layiqê wan û civata civata êzdî bê. Vêca ji gelek destekî tenê deng jê nayê û çepka nikare lêxê. Gama ku mirov bibe gelek dest û bibe rêxistinek mirov rastî him piştrast e jî him xebata yekî dengê yekî bilind dibe. Em wek mala êzdiya bi rastî me gelek cara gotiye em tim jî dêjin xebata me ji bo hemî kesên ku xwe fîdayî êzd ola xwe dikin, fîdayî ê dora xwe dikin. Em dibînin bi rastî me mala êzdiya bi rastî me deriyê xwe ji hemî şînên ku him dûr û him jî bi egîtî kirine. Gelin kesin hebûn rastî xelkê me şingal bûn, nikarîbûn ew îmkaniyê wan î madî jî tune bûn, feqîr bûn yanî ne weke ma Mîrza ew xebata mezin jî tune bû. Me mala Êzidiya tebarû kiriye yanî xêrê kiriye, me deriyê mala xwe vekiriye, me şîn ji wan re daniye, bêyî ku em bi rastî em ji em hevalê me tev jî yanî bi malê xwe jî xisirî ne di ber de. Bes ya me ya mala Êzidiya herdem xêr e. Vêca gava ku însanekî weke Ma Mîrza şînayî bikeve mala Êzidiya bêguman yanî tiştê layiqî wî weke hemî şînê din mirov dixwaze xêrê bike. Û ez hêvîdar im Êzdî li piştî şîna Ma Mîrza tifaqeke xwe çêkin, karîbin rêxistinekê çêkin da ku li serê dewam bikin. Ez bawer nakim, ez wek gelek hevalebegî nikarim bifikirim jî ez bêjim heger malbat tenê bê ê bite'bê. Lê gava ku rêxistin bê û rêxistin hebê ne ew te'eb in rastî û malbat jî bêguma moralekê wan çêbibê ga ew semiyana Ma Mîrza bi werê berdewamkirin ji ber ku zêrîn e ez tucar hûnda nabê rastî. Bes hewce ye ge kes lê bibê xwedî û rehma Xwedê lê bê û gelek spasiya te jî dikim. Belê. Belê kekê Gerûn Semedî bên bata wek ku Me gotî gelek care bi rastî min bi Apê Mîrza re rûniştin. Daxwaza wî timî tifaq bû. Yanî a got heger ge tifaq nebî ev tiştê di hemû çî nabî. Dîtin û nerînê te ji bo vê daxwaziya wî çi ye û daxwazê te ji miletê Êzîdî çi ye ge daxwaza Apê Mîrza pêk bînin yanî li pey daxwaza wî herin. Rastî jî gotina tifaqê em tim jî ne hema ku rûtinên bi zarok kiribe jî bê tifaq e gotina tifaqê. Lê yekî wek Apê Mîrza navê tifaqê anî bê dîwanê û ziman bi mane anî. Çimkî dêhna xwe dayê ku civat civaka Êzidî bêtifaq bûye, bûye parçe parçe. Wan kir. Lewma jî daxwaza wî ma yanî got ev milet hêdî bê bes e artıq bes e em destê xwe bidin hev em wê cudayî tu nebî tî Sûrî tu nebî tî ji Rûsî tu nebî ev cudayî ev wî dixwest vî rengî xebatkî bikê. Gotinik rehmetî Cegerxwîn heye ez bawer dikim dibê eger em nebin yek em ê herin yek bi yek. Û eynî ev ev tiştek e çimkî Me tê de jiyan kiriye vî rengî. Ji me tê xwestin ku em xwe bikin yek. Eger min nebin yek rastî jî gava dijî min got bi ez jî bin serê Êzidiyê Sûrî. Çimkî ji wê herêmê me lewma jî ez dibêjim rastî jî îro di rewşkê de ne, rewşek xerab de ne. Gerek di wextkî bi lez de roj berî roj em karibin xwe bigihînin wan temam kir. Gihandin çilo ne? Bi hecetê me û pera ne bê kêlîkê. Temam kir. Çimkî Tiştekî wan nemaya. Perîşan bûne. Yanî xanî nema. Gava din got yanî. Çolê dirazin. Bel. Tamam kir. Û ya di dua jî ez bawer kim 25ê heyvê vê heftiya bê ya Sûrî, dewleta Sûrî bi taybet dixwaze tozlikek xwe nû çêkî. Bel. Ne dixwaze destûrnamek xwe nû çêkî. Êzidî tê de nehatine ji xwe berê jî em nehatibûn qebûlkirin kedîn di kîmlika me de Sûrî de gelka ji me danîbûn misilman yan jî xîşk lê dabûn dînsiz. Bel. Îro firseta ji me Êzidiyê Sûrî re taybet çimkî di wext yan di wextkî qut de destûrik nû wê Sûrî dibê danînê. Bel. Em Êzidî em karibin xwe bigihînin wê civînê 25ê heyvê em karibin ji hindikayî em dengê xwe hildin bê va em jî hene me jê bê par nekin. Bel. Tamam kir. Daxwaza me ev e gom xwe bikin yek û daxwaza Mîrzayê apê Mîrzayê Çolo jî bû ku Êzdî xwe bikin yek her cihê tê de jiyan kin. Bel. Em bînin ser Êzdiyê me yê Tirkî. Herêma Xalta îro gundê wan cînarê wan gundê wan ji wan distînin. Bel. Ji çi tê ew jî ji bêtfaqî ye. Gundekî wek gundê Kelhokê ne xwîna mêran nayê îro cînarê wan li wan xayîn derketine wê bext bûne lê mane asî. Em bînin tora me xanî ku ji xwe re gundê me yê Efşê ne herêma torê Bel. Tamam kir. Gundek ku ji xwe re xanî bû ava kiribûn ku şîn û şahiyê xwe tê de bikin layiqî êzdiya nedîtin ew xanî xera kirin. Zeîfî di me de dîtin ji bêtfaqî. Em ê çilo wê zeîfiyê dagirin. Em bînin li welatê Şingal de bînin. Banga min ji bo êzdiyê me yê herêma him welat Şêx û him Şingal. Yanî rastî jî êdî bes e. Eger hûn nebin yek, bawer ka hûn ê tim wilo di konika de bin. Çi li welat Şêx bû çi li Şingal bû. Belê. Her yekî qismkî jî berjewendiyê xwe girtiye. Min gava digot min got mêrxasiyê dikin lê gelek jî ji bo hêvî dikim berjewendiyê xwe deynin teref, berteref bikin pêsêrê bigirin. Belê. Ji ber got gava miletê te nebê tê şevê. Îro got ne li civata te bûne tê li bername ji kêr çêkira. Belê. Însan bi miletê xwe ye. Banga min jî ji civaka Êzidî li xwe xwedî derkevin êdî bes a. Kesê mîna Apê Mîrzayê Çolo rê vekiriye, gotiye destê tifaqê bidin hev, xêra hev bixwazin. Banga min jî eynî bi vî warî de ez jî tifaqê jî ku civaka Êzidî dixwazim. Belê gelek spas. Kekê Silhedîn dîtin û nerînê te serêkî wek mîna maqûl Apê Mîrzayê Çolo ge ferq û cudayî nekir nêbera tu Êzîdî ye, ne Êzîdiyê Ermêniya, ne ê Rûsya, ne ê Şingalê, ne ê Tirkî. Qedem guheziya wî yan ji bo we çi bû? Rastî jî kê me destpêkê jî got, wî çawa cûdatî nekir nav Êzîdiya, gerek em jî cûdatiyê nekin nav. Yanî îro zê bêjim rehma Xwedê lê bê, Xwedê xêra wî qebûl bike û keda wî hew wenda dibe. Yanî ji ber ku ev qirnê 21ê Dinya hewqasî pêş ketiya, keda wî di dinyayê de hewinda dibe. Wê bibe dîrok jî. Ji ber tifaqiya Êzîdiya ez dikarim mînakekê bidim, birakê min ê Semîr gava me mala Êzîdiya çêkir, cihê şuştina miriya me xelas nekir. Ji ber ku maddî alîkariya me nebû, kesekî ji me jî birakê Semîr nas nedikir. Rojekê ji ber xwe hat mala Êzîdiya ku cihê şiştina miriya qom pîla ez ê çêkim yanî xelas kim. Xwedê xêra wî qebûl bike bi rastî wê keda wî ew mala Êzîdiya ez ê bêjim salekê pêş ket. Belê ya te li dinê. Ya di duê ev cihê qubê mala Êzîdiya ku niha vêga dibînin û em hemû di bin re derbas bin ew jî hemû keda wî ya. Yanî ev mînakê biçûçik in em dibêjin Bîr û baweriya wî bi ola wî hat, bi wê kedê tifaqa me wî çêbû. Yanî mejiyê me ne yek jî bê, ji bo êzdatiyê em bûn yek. Ji ber wê jî em dibêjin gerek e em ji bo êzdatiyê, ji bo pêsêrê bibin yek. Fikrê me çi bê bira ew bê. Rengê me çi bê bira ew reng bê. Tek ji bo êzdatiyê, ji bo pêsêrê. Ji ber ku êzîdatî hêdî hêdî ber bi helandinê diçê. Ez ê mînakê bidim hinek masî hene li dinyayê li ber qelandinê tên. Belê. Dinya li ser sekinê bi milyara pere xerc dikin ji bo ku ew masî ji dinyayê neqelihin. Û em dibêjin dînê Êzîdiya yanî ola Êzdatiyê ola herî kevn e. Belê. Gava ev ola kevn ber qelandinê, ber tunebûnê diçê. Û hê xortê Êzîdiya, xwendevanê Êzîdiya, bi rastî jî xwendevanê me zehf çêbûna. Lê mixabin, mixabin, mixabin ê ji bo pêsêrê kêm in. Em hêvî dikin, em hêvî dikin ku ew xortê ma Mîrzayê Çolo ji xwe re bikin mînak, li keda wî xwedî derkevin, heger wî bi malê xwe kiribê ew bi qelema xwe bikin. Heger wî bi rihê xwe kiribê ew bi mejiyê xwe bidin şixulandin ku ev keda wî û ev tifaqa me pêş kevê. Ji ber wê jî ez hêvî dikim, ez hêvî dikim ku miletê Êzîdî li keda Mîrzayê Çolo xwedî derkevê, ji xwe re bikê mînak û li gorî wê jî gava bavêjê. Ji hemû kesî nayê malê wî wekî ê Mîrzayê Çolo belkî tune bê. Tek deha karê bikê. Destê xwe bidê destê me em karibin ji dîva deh kîlo 20 kîlo hilgirin. Ji dîva 100 kîlometre em karibin 300 kîlometre herin. Alîkarî lazim e. Ji ber wê alîkariyê jî kê em mejiyê xwe bişxulînin li gorî demê em xebatê bikin. Ne li gorî berî 300 400 salî em bêjin filan gundî neheqî li filan gundî kiriye, filan eşîrê neheqî li filan eşîrê kiriye. Wî wextî kesek ji me hê çênebûbû. Ti gunhê me nîna. Eger çi jî çêbûbê, gunhê wan ê pêşiya, em ne xwediyê wî gunehî ne. Em dibêjin, em bêjin biratî, biratî, biratî. Ne bi biratî bê ti cara tifaqa êzîdiya çênabe û êzdatî jî ti cara pêş nakeve. Ji ber wê jî ez dibêjim rehma Xwedê lê bê, cihê wî cinet bê û miletê êzîdî wî ji xwe re bike mînak, li gorî wî jî xebatê bikin. Belê, gelek gelek spas. Kekê Semîr Emî dîs bên ba te em hinekî bi rastî bername me jî hêdî di ber dawî tê. Peyama te ji bo na xortê Êzîdiya seba hêvî û daxwazê Apê Mîrza ji tifaqê re. Çi peyama te bo xortê Êzîdî hene wek tu însankî xortkî Êzîdî di rêveberîkî de yî di rêveberiya Komela Mala Êzîdî Bîlafel de? Bêguman hêvî daxwazê Îmam Mîrza ji bo rêxistin û ji bo mala û ji bo komela teva jî hebûn. Sadîsa ji bo ciwana jî hebûn. Me destpêke de jî me teva di nav gotinê xwe de got Îmam Mîrza li gorî fikrê xwe bi rêxistin her tişt dikir. Fikrê wî ji bo ciwana gelekî vekiribû. Wî dixwast gelekî ciwan nêzîkî wî bûn. Wek ku me gelekî vê deme dawiyê de pişt xwe her tiştê me piştî mirov dimirê bi rastî mirov noka xwe dihesê. Meal esef me çend xwendin û li serê xwend ji nêzîk ve. Ewî gelekî gelekî dixwast ge hemû tiştê êzdiya bi rêxistin bê. Bêguman bi rêxistin bê ciwana naçe serî û ciwan jî rastî xwendin jêr dibe û ev îmkanî di dilê dayik û bavat heye, daxwaz heye lê îmkanî di destê ciwana de ye. Dibê ciwan xwe li pêş xînin rastî. Ez bawer dikim her her ciyekî ku êzdî lê dijîn mal û komel lê hene. Karin nêzîkî wir bin, karin gavê baş vabêjin, karin li deriyê her deriyê dewletê xin bi rengekî qanûnî bêguman û dawa mafê qanûniyên bikin. Di wir de jî hêdî rastî hêvî û daxwazê ma Mîrzayê Wencî, hêvî û daxwazê wî em tevî vekirî jî bibêjin, gelek cara hatiye gotin wî hê jî dixwest ziyareteke bi wî rengê Ermenistanê hatî lêkirin li Ewropa jî çêkê bêhtir jî yan Frensa yan li Elmanya gelek cara tê gotin. Belê daxwaziya yî ew bû. Ez bawer dikim daxwaziya yî beriya Ermenistan her yek ji Elmanya bû lê Ermenistan bêhtir dest ket û fikrî û ramanî wî li vir heye bi rastî dixwast wî tiştî bike. Wê cem hêvîdar in ji ciwanên Êzdiya bi rengekî rêxistin û ez bawer dikim tifaqa ciwanên Êzdî jî heye û civînên wan jî gelek cara çêdibin. Li ser wî fikrê ma Mîrza rûnin ez bawer dikim em fikrî bimeşînin em ê gelekî gelekî nêzîkî hev û tifaqa me yê xurtir û geştir bibe. Belê gelek gelek spas dikim. Bi rastî gelek fikrê cuda cuda serê Apê Mîrza de bûn. Yek ji wan ew ziyarete li Ermenî ava kirî. Xwest rexkî jê bike cihê tiştî Êzîdiya ê kevnetorî. Yanî wekî min bêjin wek mozoyo me bêjinê bi erebî me'rad. Û ya di dua xwe salon ke dil vî milî ava bikê li Mosko jî kî hewl da gemalkê ji wê Misir ava bikê li Mosko û li Hanover jî kî heta niha zem wê wê dawê berdewam bikin ne na. Ez zanim nî vê dawê jî kê pêk anîne ga ziyaretek mezin ew li wir jî ava bikin. Kekê Gernos wek dizanê Gelek mîratê mîrasê ya yê Maqûl Mîrzayê Çolo hene, yek ji wan Laliş TV ye. Daxwaza te ji bo xebatkarê Laliş TV piştî qedem guhestina Maqûl Mîrza Çolo çi ne? Rastî jî ji bo Laliş TV tiştekî ji xwe berî Quba jî û berî Fermana Şingal jî ew wî kedik mezin da dît ku ragihandin destpêkê me anî ziman ku ragihandin di vî zemanî de pir qewî ne. Ew wî dêne Xwedayê bi ragihandinê Êzîdiya negihînê hev. Rastî jî bi telefona û bi çûnûhatinê ji wê dê heta bi Hanoverê pir zor bû. Lê televîzyonek mîna Laliş TV, apê Mîrzayê Çolo xwe da ber tekalîfê wê, mesrûfa wê, avakirina wê. Bi xêra vê televîzyonê gelek azarê civaka Êzidî dan xwe ya kirin. Gelek Êzidî nêzîkî hev kirin. Belê. Bi xêra vê televîzyonê. Û ez hêvîdar im banga min jî pêş min gava dim got min got apê Mîrze çû nexwe gerek em hemû xwe pey bikin nayê. Banga min got hêdî li vê keda ku dayê em lê xwedî derkevin. Em hêvî dikin ku ev berdewam bê. Belê. Ne got hêdî apê Mîrze çû televîzyon jî bê te xwe rê girt. Eva cihê şermezarî ye gava got ev tişt bê seknandin. Banga min ji civaka Êzidî û tevahî re. Heval hevalê min got birayê Selahedîn got fikrê te çi bî ber ew bê. Tu çi siyaseta de yani berê te li çi partiyê bê çi siyasetê ji xwe ya herî mala me xera kirî ew ê xera kiriye mala me temam kir. Lê pêsêrê ser her tiştî re bigire. Tu çi siyasetê de bê çimkî ola te bi hacetê te ya. Lewma jî Laliş TV îro bi hacekê hacetê civaka me ya. Em lê xwedî derkevin. Got ev keda Apê Mîrza dayî berdewam bibê û Êzîdî xwe tê de bibînin, êş û elemê xwe, azarê xwe li dinyayê de bînin xweyakirin. Ya di dowa jî ez dixwazim vê bêjim, Mala Êzîdiya Bîlefeld û çend kesê xêrxwaz di vê şerê dawî de ku li cem me li Sûrî çêbûye rastî jî bangek hatiye Darxistin, em dixwazin hinek pere, vekirî bêjin, pere bidin hevê, dibin sa mala Êzdiya de, lê çend kesê me jî, çend kesê xêrxwaz destek dane, gotiye em jî alîkar bin bore, em karibin ji pir ji hindikî wa kesê xwe yê vêga şepirze bûne, bi tiştekî hawarî yanî bi lez ecele em alîkariyê bidin wan. Em mala Êzdiya Bîlefer 10,000 oro Me vêga hazir kiribûn, me 5 jê gihane, teslîm kirine, teslîmî mala Êzdiya li Cezîrê kirine, bajarê Tirbespiyê. Pêşerojê de em ê pêncê di jî bişînin û bawer kim yanî wê bêtir çê bûne. Hevalkî jê me ji wan ê ku xwe dayî ber jî birê Aslan Qizilhan belkî hûn gelek ji we wî nas dikin. Ew jî doh pêr biriya telefonê ku heta niha çend kesê xêrxwaz Yanî nêzîkî 5000 euro li cem wî jî hazir bûne. Em hêvîdar in ku em li însanê xwe xwedî derkevin ber ku bi hacetê me ne. Îro ji me re diqedihê, sibî wê ji me re neqedihê. Îro em karin alîkariyê bidin, sibî belkî em nikaribin. Lê em li vî tiştî xwedî derkevin. Banga min dîsa dubare ez dibêjim em li keda Apê Mîrzayê Çolo xwedî derkevin. Wî bingeha godayî em hêdî talan nekin, em boşê bernedin û spas ji bona te. Belê gelek spas. Keke Silhedîn em dixwazin gotina te ji ya dawî hez bikin peyama te bo Êzîdxanê bo malbata mala Naqû Mîrza Çûlû çi piştî qedem guhestiya Mar Mîrza. Gelekî spas û bi rastî spas ji bo qenala Laliş TV. Ji ber ku ev qenala Laliş TV bi keda Mam Mîrzayê Çolo hatiye avakirinê ez hêvî dikim Xebatkarê Laliş TV layîqî Mam Mîrzayê Çolo bin û ji aliyê pêsêra xwe zehf paqij bin, ji bo xebata xwe paqij bin, ji bo yî ku çavê Mîrzayê Çolo vekirî nemînin. Daxwaza wî Êzîdxan bû. Daxwaza wî pakijî bû. Daxwaza wî biratî bû. Ji ber wê jî ez bêjim ne xebatkarê Laliş TV teva, em hemû Paqij bin lê zêde zêde ev xebatkarê Laliş TV însanekî girêdayê ola xwe bê, însanekî pakij bê, însanekî şaşiyê wî berê nebin gereke Laliş TV de xebatê bikê û em jî piştgiriya wan bikin. Yanî bi rastî. Keda ku wî kiriya bi hezarê sala kesî nekiriya. Eger çi qasî jî mêranî kiribin lê ev keda îro ya qirnê 21ê kesekî êzîdî nekiriya. Ji ber wê jî em dibêjin hezar rehma Xwedê lê bê, cihê wî cinet bê, em li keda wî xwedî derkevin û em ti cara wî tenê nehêlin. Ji ber wê jî dibêjim xwendevanê êzîdiya her yekî li gorî îmkanê xwe. Karkerê êzîdiya her yekî li gorî îmkanê xwe. Dayikê êzîdiya her yekî li gorî îmkanê xwe. Ev xebatkarê Laliş TV ez karim bêjim her dayike karê gorak wan çêkê. Karê lapikikî wan çêkê di zistanê ku karibin qemarê zem bikin. Ew jî kedeke mezin e. Yanî em piştê bidin wan ku tenê nemînin, karibin xebateke zêde bikin. Ji ber wê jî em gelekî spasiya te kin û em spasiya qemereciyê xwe jî dikin. Em dibêjin mala we hezar carî ava û Xwedê xizmeta we qebûl bike û em hêvî dikin ku ev bibe mînak ji bo ola me Êzîdiya û em nêzîkî hev bin û em ji hev hez bikin. Gelek gelek spas. Kekê Semîr peyama te ji bo Êzîdxanê, ji bo ma ji bona malbata mala Maqûl Mîrzayê Çûlo peyama te çi ye? Belê ji bo mala ma Mîrza careke em bêjin bera serê wan sax be. Xwedê xweşiyê bixe dilê wan û em hêvîdar in li wîraseta ma Mîrza xwedî derkevin. Em zanin ne karekî bi rastî hêsa ne ye. Îro bi rûniştî ne dêjin lê gav û ceger jî ji gelek tiştan dixwazin. Bêguman ma Mîrza ne hema rayiştiye li ser ser kursiyê rûniştiye û ji xwe re resimandiye û hemû tişt ketiye desta. Em zanin gelek şevên xwe bihurandine. Em zanin wek ku me vê dawiyê dît ez bawer dikim diçû kevira digeriya. Gelekî ezab pêr bi wê bi wê ziyareta şêrîn re ezibî û weke birayê min wan gotî belgî heger ew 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 qeher nexware ew derd nexware belgî hê çend salê dijî li dinyayê bûye lê her însan roja xwe nabihurê. Ew ji cem Rebbil Alemî tê şikr ji Xwedê. Bêguman ji Êzîdxanê re dixwazin tifaqî û yekîtî. Em ji ciwana re jî dixwazin ku destê biratiyê bidin hev. Em dibînin jî yanî heger îro miletên misilman gava diçê camiya xwe bêguman heme ne fikrekî diçin. Yanî fikrekî wan ê siyasî heye lê gama diçin wir diayê xwe dikin û dertên. Ê me jî em wê hêviyê ji miletên xwe dikin dema ku tên malên me, tên mala Êzidiya îro tên yan şînê yan jî tên gava ku civînên me hebin tên nav me me hemêz bikin. Em hêvîdar in yanî tevhevî bera nebe, bera tifaq û yekîtî hebe û ji ciwanan re jî serkeftin û ji Laliş TV re jî serkeftin. Em hêvîdar in Laliş TV gavê baştir bavêje û xebat karê Laliş TV jî bera sax bin, bera serê wan jî sax be. Bêguman ew jî teebî ne di çûna Mam Mîrza de, ew jî dilxemgîn in. Em saxî û silametiyê ji tevar dixwazin û serê malbatê sax be û serkeftin ji xebat karê Laliş TV re û bêguman ji programa te re jî û Û her wisa ji kemermanê te re jî gelek spas. Gelek gelek spas. Lê belê temaşevanê ji Evdela dîsa bûyereka xemgînî hêdî dîn gihiştin dawiya bernama xwe em spasî bo kek Gernos Brahîm û kek Silhedîn Bacinî bo kek Semîr Brahîm Kinge îro serxweşîndan tevaya malbata Mala Ma Mîrza û serxweşîdan hemî tevaya Êzîdxanê erwa Bi navê Mam Derwêş Birê, Mam Mîrza bi navê Roman û bi navê Siloyê Delal. Em serxweşiyê din tevaya Êzîdxanê. Em gelek gelek razî bûna xwe bo her kesî tînin ga xêra Mam Mîrza çêkirîn bi rastî serekî de Lalişa Nûranî, Kek Elî Êzdîn Wan û Ber Şerfedîn Mam Qasim Şivan û Komelgeha Xanikê û Erwa Mala Êzîdiyê Kloppenburg, Mala Êzîdiyê Kölnê, Mala Êzîdiyê Dortmundê, Erwa Mala Êzîdiyên Bielefeld, Erwa Mala Êzîdiyên Norwêjinê ê Norwêginê wan jî kê xêr dabû. Em bêjin bera kûrayî bî piştî çavê Apê Mîrzayê Roni, piştî çavê Apê Mîrzayê Çolo û gelek gelek spas bo xebatkarê me War Video. Heya bernamekek di xeleke de bimîn di xêr û xweşî de silavê hunermend Xelîl derbasî bû derbas bo hemî temaşevana. Dem baş.